کوچبرên Serêkaniyê bi dilgermî li bendena ku herî zû pişta xwe bidin va konikên wêran û bi serfirazî vegerin ser mal û milkê xwe. Lê tevî hemû hewlên ku tên dayîn heta niha astengiyên mezin li pêş prosesa vegerê hene. Parêzer û yasanas û endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Ciwan Îsoş tora medyayiya Rûdawê re behsa astengiyên sereke li pêş vegera koçberan dike. Yani ji bo rewşa Serêkaniyê û gundewarê wê û koçberên Serêkaniyê yani rewşa emnî ya giştî di hundirê bajar û gundewarê Serêkaniyê hîn ne amadê, ne hazir. Yani hîn fewdakî baş di hundirê vî bajarî heye. Ew kesên got pişî 2019 hatin hem grûpên çekdar hem malbatên wan hîn di hundirê Serêkaniyê de di gundewarê wê de ne û mal û milkên xelkên Serêkaniyê hîn di destê wan de ne. Ev jî zehmetiyek pir mezin e. Ya aliyê siyasî jî hîn baş ne zelal ji bo meselê vegerê jî xebat baş tê kirin, gav li ser etê baş tê kirin, lê dîsa jî girêdayî meselê emnî û li hevkirinek siyasî ji xwe hûn zanin Serêkaniyê jî heta roja îro hîn ser parêzgeha Hesekê resmî ve nebûye. Li ser asta fermî jî hewlên rêxweşkirinê berdewam in. Roja şemiyê fermandarê hêzên ewlekariya hundirîn li parêzgeha Hesekê û cîgirê wî serdana Serêkaniyê kirin û dosyeya vegera koçberan li gel berpirsên herêmê gotûbêj kirin. Piştî serdanê cîgirê fermandarê hêzên ewlekariyê Siyamend Efrîn ji tora medyayî ya Rûdawê re got. Amadekarî ji bo vegerandina xelkê Serêkaniyê tên kirin û mekanîzmaya vegerê dê mînaya Efrînê be. Dê komîteyên rakirina mayînan bên avakirin û lîsteyên navên kesên vedigerin bên amadekirin. Rewşa malên wan dê bê şopandin, li ser vê bingehê jî dê karwanên vegerê bên pirêkirin. Lê tevî zehmetiyan jî hin malbatên Serêkaniyê vegeriyane cihê xwe. Endezyar Hozan Tingo got xelkê Serêkaniyê ye ji Rûdawê re dibêje heta niha di navbera 150 heta 200 malbatî de vegeriyane û hin malbatên got vegeriyane gundên xwe mal û zeviyên xwe jî wergirtine. Hüseyn Umer, Rûdaw.